Denge gel, denge Kurdistaniye. Jinavendan uçayan radyo denge gelden başkodarın heceyru 22 adare 2025 mili Brüksel'e saat ne lamede yazdı. Hemen uçayındına var ojede peşkeş bikin demdem azadiyare berapoye. Koordinasyona Parti Azadi Ajini Kurdistan'e paşke bıdakuyani ke cejna Nevruz ile gelan piroskir. Koordinasyona Parti Azadi Ajini Kurdistan'e paş Rusya cejna Nevruz ile dakuyani kniviskida. Koordinasyona paşke Nevroza 2025 peşili rebera polijinin ku tekoşina azadi edilmeşinin. Ligele Kurt o ligelen herime pirosker. Dudakuyani dahat götün em mazlum, Ronahyan, Berivanan, Zekiyan, Rahşanan u ve hezaran şehre Nevroz brezler bir virtinin. Paşke des şakir ku gele Kurt gele Nevroz'e u haberdan kir. Jinin Kurt afirinlere çanda Nevroz'e Nevroz nave bahar, rejim, nubun, civakbun u berkvedaniye. Ege iru erkevine şopi u berkvedan didome ev yek bisaya berkvedan ajinin Kurde. Ev berkvedan mirataya kava ye hilveşinere navende zilmeye. Gelek kahramenin mina Asya u rojgeran erkevne şopi şopandın. Kurt bune kirdeya jiyana demokratik u azad agelin ve ardnigariye. Dudakuyane da hatta şankerin ko gere Kurt her Nevroz kiriye despek u milade kenu. Nevroz nave raperna gele Kurt aliteji komkujen sale nuhtiye. Nevroza 2005 sal ve gera dirukiya İran'a konfederalizm ve demokratik u teminata jiyana demokratik ve azade. Ev Nevroz jiv ve milade kenu. Gel jine Kurt ve tekoşna dema ayıştı u civaka demokratik u bu banga rebertiya mere despeke jiher de be Kurtlar bineşine. Ev Nevroz ve Nevroza rebertiye. Koordinasyona paşke da xuyakirin ku jinan be çalakiyen xwe bersiv dana banga rebera pogut jinan be duruşmaya azadiya reberti azadiya jineye da xwazên xweyen azadiye berengeki her Kurt tayriyan. Divê werizanên ku jin li ser bingiya paradigmaya rebertiye ji bo jiyaneke demokratik azad wê têkoşîna xwe bidomînin û sev li ber zilmê netewînin. Tuncer Bakırhan gut daviye veriye azadiye. Hevsevki gişeden parti Tuncer Bakırhan Nevroza Ahmedi'de jiset hezaran kesire akıbi Bakırhan Nevroz liger piroz geru balk şanser bangare berapko ev bank li Mezopotamya u Anatoliye banga çareseriye u jinu ve despekirna dirokiye. Brez Öcalan Dimeşa çareseriya demokratik de gava heri diroki dibişt hatte sıbat ede bu banga 7 sale avet. Ev bank nişandara rastya gelekiye ku 7 salın liber xwedide u ji bu çareseriya demokratik tetkoşe. Manifestoya jiyana behevreya gelin Mezopotamya u Anatoliye'ye. Cevhera banga ayştı u civaka demokratik lehevkirna demokratike. Xwediye ve bankı hün gelemeye birumet liqada amedene. Ve berdelen giran dane u em gihandın ber serkeftireke peyhampa. Jipirskireke diruki ember biçareseri u ayşeke diruki ve diçin. Nezikati antidemokratik tekperest inkare ya pirskireka kurj bu gele Türkiye 7 salda davundakirin. Xızani u birçubun jigele Türkiye'ye ani. Lebele banga 7 salere edi bere melipe peşerujeye em duxazın ayştiya vabikin. Kilida deriye ayştiye çareseriya pirskireka kurde. Riya çareseriye jibanga 7 saliya brezo çalaneku dibüst artesi badı tekir. Çareseriya ve pirskireki edini kare be talukkerin. Davya veriye ayştiye, davya veriye demokrasi u azadiye. Ev hak 7 salın. Hasreta ayştiye. Neha dem hatiye ku denge ayştiye ve bihisten u hün bekurti be bilendkirin. Ayştiya kulu peşiya meye deve en pek bina.
Endamê Polîtbîroya ya PDK serbest lezgîn peyama serokê giştiya PDK Mesut Barzanî li Nevroza Amedê dixwend. Di peyamê de hat gotin hêvî dikim ku Birêz Abdullah Öcalan di dema herî nêz de bêberdan. Em piştgiriyê didin pêvajoya aştî û çareseriyê riya li Tirkiyeyê. Ji bo çareseriya pirsgirêkan aştî riya yekane ye hêvî darin êşên Kurdên li Sûriyeyê bi lezgînî bi dawî bibe. Serokê Herêma Kurdistanê ya Federanê Çivan Barzanî jî peyamek ji Nevroza Amedê reşand. Barzanî Nevroz li hemû Kurdistaniyan pîroz kir. Barzanî balkişan ser banga rêbera spasiya hemû aktoran kir ku ên ku piştgiriyê didin pêvajiyê. Barzanî diyar kir ku dibe herkes bi dil û can destekê bide vê pêvajiyê. Bilêgodanên piştîgirtina İmamoğlu polîsan bi ser gelek malan de girtin û gelek kes binçav kirin. Piştî binçavkirina 87 kesan ku şarêdarê bajarê mezina İstanbulê Ekrem İmamoğlu ji di nav de bû çarekên protestoyê dest pê kirin hîna jî didome. Li İstanbul, İzmir, Ankara, Antalya û Çalakiyê û Çanakkale'ye bi ser malan de hat girtin û gelek kes hatin binçav kirin. Çalakî bi taybetî li kampûsê zanîngehê û navendên bajêr gelekî zêde bûne. Her wiha Wezîrê Karê Navxeyê Ali Yerlikaya jî daxuyand ku li seranserê Tirkiyeyê di protestoyan de 97 kes hatana hatine binçavkirin. Rêveberiya Baroya İstanbulê jî peywîrê hat girtin. Di çarçoya lêpirsina ji ber daxuyaniya derbarê rojnamevan Cihan Bilgin û Nazım Daştan ên li Bakur û Şatê Sûriyê jî peywîrê hatin girtin de hatibû dest pê kirin Serokê Baroya İstanbulê İbrahim Kabaoğlu û endamên Lijneya Rêveber jî peywîrê hatin girtin. Ji bo avakirina rêveberiya nû doz hatibû vekirin danîşîna duduyan a dozê li Dadgeha Hukûkê ya Asliyê ya duyemîn a İstanbulê hati darxistin. Dadgeha bi îdaya propagandaya rêxistine û biriya çepemeniyê belavkirina agahiyê şaş dawî li peywîra Serokê Baroya İstanbulê İbrahim Kabaoğlu endamên Lijneya Rêveber hatin anîn. Washington em desthilata Sûriyeyê ji nêz ve di şopînên berdevka Wezareta Karê Derve ya Amerîkayê Tom Burjun destşan kir ku Amerîka ji bo ku siyasetên xwe yên pêşerûjê bi desthilata Şamêrê diyar bike nêzîkatiyên berpirsên wê dişopîne. Tom Burs her wiha got em bangên avakirina hikûmeteke giştî ya sivîl di domênên ku saziyên niştimanî bersiva wan û nûnertiya wan mîsoger bike. İsrail ragihand ku serokê istihbarata leşkeriya Hamasê hatiye kuştin. Artêşa İsrailê ragihand ku wan bi hevkariya hêzên ewlekariyê yên Sabak operasyoneke istihbaratî li başûrê Xezayê pêkaniye. Li gor artêşê di encama operasyonê de serokê istihbarata leşkeriya Hamasê û serokê yekîniya şopandinê ya Hamasê Usam Tapeş hat kuştin. Di daxuyanê de hat diyarkirin ku Tapeş ê di gelek beşên di Hamasê de cih girtin bû roleke sereke di peydakirina agahî û planên istihbaratî de dilîst. Di 2005 de êrişa Xwekuj al Xezayê de beşdar bû ku di encama wê êrişê de koordînatörê Sabak Odit Sharon hatiye kuştin. Li gorî daxuyanê İsrailê tebeş par nexwazin piştî ku derbeyên giran li Hamasê hatiye xistin roleke mezin di jinû ve avakirina şiyana leşkeriya Hamasê de lîstiye. Belêgodan ji menûçeyên saat neh pêşkêşkirin lêbelê pîrozbahiyên Newrozê li Bakurê Kurdistan û Tirkiye îro jî berdewam dikin. Dema ku pîrozbahî dest pê bikin em ê we bibin qadên Newrozê. Ana xatirê we dem baş. وان پرتوکên kevnar, wan peyvên pîroz gotine, derya her tiştî ronahî hat afirandin. Ew ronahî ji